Belê temaşevanên birêz li ser dawîn pêşveçûnên derbarî operasyona Tirkî ya egerkirî û liv û tevgera ku ji hemû aliyan ve li deverê zêde bûye bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS gotûbêj bikim. Niha li stûdyoya Arkê Mar amade ye bi xêrhatina te dikim birêz Newaf. Piştî gefxwarinên Tirkiyê ji encamdana operasyonek leşkerî li Sûriyê Rojavayê Kurdistanê êdî rewş aloz bûye. Liv û tevgera leşkerî ji tevaya aliyan li ser gelek bereyan zêde bûye. Dixwazim destpêkê çirovaya te li ser vê kibzan kerem bikim. Ji xwe destpêkê de gelek cara jî me digot Emrîka helwesta wê ne zelal e derbarî Sûriya de. Demeke dirêj de tu jê fehm nedikir li kêleka kî ye. Bi rastî piştgiriya Qesed dike yan hevbendê Tirkiyeyê ê sedsale ye. Ne zelal bû. Her wextî jî mero li gorî dîtinê ku mero didît hemû alî bi yek wextê hes dikir razî bike. Di hemû aliya de. Dema vê dawiyê anha ev rûniştinê vê dawiyê çêdibin, zêdeyê carekê wexta dema Efrîn jî çû, Serê Kaniyê jî û Girê Spî jî çû, her kesî dizanîbû bi erêkirin Tirkiya ne ji ber xwe de derbasî navça Sûrî bû û derbasî Efrînê bû, derbasî Serê Kaniyê bû, derbasî Girê Spî bû, bi erêkirinek navdewletî û ê xwedî bandor û rol di Sûriya de, Rûsya ser serê wan Rûsya û Emrîka. Yanî îro roj anha li wê demê de jî gelek cara digotin digo ger Qesede, ger PYD bi ame neke wê Tirkiya derbas bibe ji ber ku destpêkê jî digot gerek ji sînor vekişê heta 30 kîlometre heta 35 kîlometre divê vekişê hetanî ku bihanê Tirkiya bên birîn û derbas nebe û bê xuyanîkirin metirsî li ser sînorê wê tune. Destpêkê jî Tirkiya destpêka şoreşê de hez dikir ku derbasî navçeya Sûriyê bibe. Derfet nedihat dan jê re. Heta gihişta astekî bawer kirin xelkê bawer kir bi rastî metirsî ser heye û derbas bû. Ana îro roj tiştin nuh derdikevin. Roj cara yekem rû bi rû du serokê hevbend bi hev re di hilfekî gewre û mezin dinyayê de hilfê NATO de bi hev re dirûnin hinkî giringiya wê heye. Baş metirsî çêdike cara yekê rû bi rû li hev dirûnin û li ku derê giringiya wê. Ji destpêka şoreşa Sûriyê heta niha em bêjin helwêsta Amerîka di Sûriyê de ne zelal bû niha zelal bûye. Bi taybetî piştî civîna li Roma di navbera Biden û Erdogan de yanî niha çi zelal bû bi taybetî ku piştî vê rûniştinê vê hevdîtinê tiştek zelal nehat ragihandin derbarî Sûriyê. Tamam. Li ser çi esasî tiştek zelal nehatiye bes diyar e tiştên wek xwendinê li ser xalên pehn bi hev re diyalog kirine di qonaxa tê de û li ser asta wezîrên derve wê tiştên bêhtir zelal diyar bibe. Ji ber çi? Ji ber wextê ku ev roj îro roj meselen dohnî belkî berî du roja John Kerry amaje dike dibêje em û Qesed hevbeş in ji bo şerê Daiş. Nabêje em hevbend in bi hev re. Nabêje em dibêje ji bo şerê Daiş. Mana xwe tê wa wê wê wa tê mero tê digijê wexta Daiş bi temamî bê nema hevbendê wê û nema şirîkê. Şirîkatiya wê û Tirkiye bêhtir. Yanî wate vê yekê ino nameyekê dide Tirkiye ku ew ne hevalbendê ye. Ev temam e ne hevalbendê wê heta dawî ye. Ê demikî ye ê demikî ye ê ji bo Daiş e. Li aliyê dî wextê ev roje va rojê piştî vê dîtinê û dîtina her du seroka bêhtir beriya wê jî gelek cara amaje dikirin serkirdên Qesed û PYD em ê herin ba rejîma Sûrî îro roj dibêjin em ê herin tevlî rejîma Sûrî bibin. Em ê herin tevlî rejîma Sûrî mana xwe yek ji di duwa ye yan mesajin dibin re dibin mêzê re derbasî bûne gotina ê me. Ez nikarim, ez Emrîka, ez nikarim te biparêzim hetanî dawî heger bi şêweyekî şêwe tiştekî fermî heta anha rejîma Sûrî hîna rejîma mu'terif e di beşekî mezin dinyayê de ew a fermî. Yanî li gor axaftina te glopa kesk daye Tirkiye, Emerîka? Rê dayê. Ez dibêjim wê jêr jêr hat bê gotin heger tu bi çareserî kînekê wek berê wê jî ji bo serêkaniyê jî jê re gotibû. Gotibû heger hûn wek min nekin ez nikarim tiştekî bikim ji bo derbaskirina Tirkiye. Ana jî gihayê wê watê wextê got yan rejîm derbasî vê deverê bibe ya divê ew ji vê deverê vekişê. Ji vê deverê vekişê hetanî Emrîka ber Emrîka ebeden ez nagêm wê dîtnigor dîtna me dev ji hevbendê xwe yê sedsalî berdê û bê ji bo xatirê tiştekî hinekî din meseleyê we bike. Li aliyê din Rûs jî ji xwe Hemahengî navbera wê Emrîka yek saetî jî ji hev qut nebûne. Û a ku herî giring û bêhtir jî tê diyarkirin heger çareserîk bibe di Sûriya de ew çareserî divê berî wê çareseriyê dewletê xwedî rol û bandor di navça Sûrî de ji ber xwediyê biryarê ne Sûrî ne. Ne bi opozisyona xwe û ne bi rejîma xwe û ne bi kesê xwe. Ê ku xwediyê biryarê dewlet in. Tirkiye ye, Amerîka ye, Rûsya ye. Ew li hevdû bikin, bikin wê yasê. Ê min ez dibêjim heger tiştekî baş bibê di qonaxa tê de gihiştibin asta ji xwe Tirkiye jî wek dewletek mezin di hemû dîrokê de di hemû deverê ku derbas bûye her wextî layên ku hevrik bi hev re wan nahêlê bi hêz bin bi xurt bin wan dihêlê lewaz bibin. Heta bikin lewaziyê ji bo her kesî bixwazî zûtirîn wext Li hev hatinê bike. Belê. Beriya ku ev civîna di navbera Biden û Erdogan de were kirin, gelek şirovekar, gelek deng hebûn yên egera encamdana operasyonek leşkerî Tirkî dihate kirin. Lê piştî vê civînê em bêjin karin muadele hat guhertin, hevkêş hat guhertin. Heta niha tu kes nizan texmîn bike, pêşbînî bike wê çi di rojên bê de çêbibe. Eger Tirkiye wê encam bide operasyona xwe leşkerî ya na. Her li ser encamdana operasyona Tirkî ku pêş demekê Erdogan Tirkiye gef dixwar ku ew ê operasyonê operasyonek leşkerî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê encam bide behsa vê yekê dihat kirin. Lê niha behsa wê yekê tê kirin ku operasyonek leşkerî berûva ji wî were kirin ew jî ji aliyê Qesed û rejîma Esed ku dixwazin wan navçeyên di bin kontrola grûpên çekdar de rizgar bikin. Dixwazim Rûs, dewleta Rûsî destpêka şoreşa Sûrî de xwedî li kêleka rejîmê û hebûn û tunebûna rejîmê bi xwe ve girêdayê û gelek berjewendiyê wê di Sûrî de hene û bi rejîmê re hene ji ber ku çûna rejîmê û xurtbûna rejîmê bi wê ve tê dibê çûna wê û dibê xurtbûna wê ji aliyê dibe. Ber vê yekê Hemû di vê dema vê dawiyê de jî li ser ku alesas li ser li ber devê deriyê çêkirina destûrek nuh di Sûriya de dixwaze balansê qewetê û xurtbûnê bike ji aliyê rejîmê de rejîmê xurt bike bi hemû şêweyê. Ji ber vê yekê ême ez bawer nakim di vê qonaxa hanê de erê bike Ji bo derbaskirina operasyonek nuh di vê devera hanê de ji ber wê bibînê lewazî û qelsî ji rejîmê re. Û wê negihê wê wata ku Rûs jî bigihê sînor û hedê ku şer û ew ê di navbera xwe û Tirkiye de çêke. Çareserî dî ew çareseriya dî Ev amajebûna hinek serkirdê PYD ez dibêjim rêk ji riyê ku rejîmê xurt bike wek çawa anha îro roj hinek ev rejîm tehîl dibe derbasî koma navdewletî dibe erêkirina gelek dewletê erebî pê heye derbaskirina camea erebî li ser deryayî belkî derbas bibe Vê jî bike xurtbûnek ji xurtbûna wê qesed bikişê ji deverê xwe û ciyê wê rejîm derbas bike. Birêz her li ser encamdana operasyona Tirkî. Pêş çend rojan beriya heftiyekê cardin ajansek Rûsî Novîstî gotibû, Niha Tirkiye amadekariyên encamdana di operasyonên leşkerî dike yên cuda yek li Sûriyê li Idlibê û yek jî li Rojavayê Kurdistanê. Lê îro yan jî doh ajansa Rûsî ya Sputnik gotibû eger ew bû ku îro Tirkiye operasyona xwe ya leşkerî li ser çend bereyan encam daba. Lê em bêjin encam neda. Bi nerîna te sedema vê yekê çi ye? Ev nîşana çi ye? Ez dibêjim ji xwe berdewamiya Qesed û PYD vê deverê de û hinek istifzazatê ku çê dibin ji xwe gerek vana rawestînê wê bimînê metirsî her wextî di bala her kesî de bê metirsî hebê. Bes di vê qonaxa anha de ez dibînim wê Emrîka ku derba Tirkiya ku derbas bê operasyonek dî wê tesîra xwe, bandora xwe bidê li ser Rûsya û ser nîzamê jî wê lewaziyê bike aliyê wan û terî di wextê vê qonaxa ku anha de Rûsya dixwaze Rûsya anha karekî din li ser asta din dike dixwaze muaredê û dixwaze opozîsyonê û gelek beşê opozîsyonê berê wan bide rejîmê û dibêje rejîm. Ji xwe her li ser gotina te ji ber ku gelek deng hene şirovekar dibêjin li gor pêşveçûnên ku li ser erdê çêdibin li gor ku tê ragihandin ev liv û tevgera zêde ya Rûsî bi hemahengî li gel Amerîka dibêjin ku Amerîka wê li deverê namîne û Sûriyê wê radestî Rûsiyê bike yan jî kiriya wê Tirkiye bibe xudan rolek giring di deverê de. Tu çawa vê yekê? Erê wek ezmûna Amerîka, Amerîka li gelek ciya wiha kiriye. Amerîka xwe ji xwe Sûrî vekişiye. Ji ber tu carî negotiye ez ê bimînim. Tu carî negotiye ez ê bimînim. Her wextê jî mana xwe girê didê ji bo şerê DAIŞ e. Û heger şerê DAIŞ nemînê û şerê DAIŞ jî girêdayî bi hinek dewlet ve di wextekî de karê bêjê hene û di wextekî de karê bêjê nemanin. Ji ber vê yekê bêhtir a ku cî digirê bigihin tefahumatna, tewafuqatna Emrîka û Rûsya û Tirkiya û ser wî esasî vekişê Emrîka. Bes kîja wextê, kîja demê ye wek min destpêkê jî got tu carî nerîna xwe, helwesta xwe zelal nekiriye. Her wextî dimînê ji tewequata re, ji tehlîlê re, ji tekahunata re heta kîja astê bes a ku herî giring û Bo me, ji bo Kurdistana Sûriya, ji bo Rojavayê Kurdistanê anha Qesed karibê rawestê ji bo meselê metirsî li ser devera me nebê ji ber ku metirsiya ku dibê jî alîkarî bi valebûna deverê de dike. Ji ber nimûnak baş nehatiye dan ne ji bedêla PYD û ne ji bedêla rejîmê Heta anha îro roj tiştê ku li Efrînê dibe û serê kaniyê dibe û întîhakat û xirabiyê dibin, xelk li vir ditirsin sibî tiştek wiha çêbe wê Dêrik û Qamişlo û. Baş yanî Tirkiye her car bi heceta parastina sînorê xwe dibêje ew ê sînorê xwe biparêze lewma wê êrîşekê encam bide. Mewlûd Çawîşoglû beriya çend roja jî got ji ber êrîşên ku vê dawiyê zêde bûye ji alî Qesedê û Mesedê û YPGê û sedema sereke û kesên berpirs di ber zêdebûna van êrîşan ew Rûsya û Amerîka bû ji ber ku sozên xwe bi cî neanîn derbarî derkirin yan jî derxistina dûrxistina Qesedê 32 kîlometreyan ji sînorê Tirkiyê. Niha li gor ku tê ragihandin jêderên ragihandinê dibêjin Rûsya wê Qesedê 32 kîlometreyan ji sînorê Tirkiyê dûr bixe. Yanî eger ev pêngav were bicîkirin têkeve warê cibicîkirinê de û Qesedê 32 kîlometreyan ji sînor Dûr bikeve. Îcabiyat û selbiyat, erênî û nerênî wê çi bin di vê demê de? Emrîka, Emrîka di her tiştî de ne zelal bû, bes di vî warî de zelal bû. Destpêka wê jî wexta ku ji ji Qesed re got û ji PYD re got ku li ser sê qonaxa ev devera hanê wexta ku yan divê aramî çêbê ya divê dever parastin çêbê, Bes di bin şert û mercê kişandive kişandina Qesed ji vî sînorî heta 30 kîlometr. Bes wê demê jî Qesed qebûl nekir û got ê min zêdeyî 5 kîlometr ez navekişim li gorî rêkeftinê berê di navbera wê û Tirkiye de û mal ser serê xwe siwar bûyî hetanî anha. Ev bahane ne, ev bahanê Tirkiye nin heger neba wê Helwesta wê lewaz ba, wê nikarîba berevaniyê di ber xwe de bike heta dawî. Ême em dibêjim heta heger evaya. Yani qesedê wê qebûl bike? Qesedê wê qebûl bike? Dibêjim ku qebûl neke bi hemû aliya wedayê wê xerab e, wê nikaribê tu berevaniyê bike, wê nikaribê tu muqawemê jî bike wek ew dibêje berxwedanê bike hemberî Tirkiye û ne û Sûriya nikarê berxwedanê bike di hemberî qewet û hêza Tirkiye de baş çawa wê qese dikaribê. Ji xwe di her du aliya de jî diçê heger bi a Amerîka jî bike ji wê deverê diçê û heger bi a wê neke jî carek dî bes a gelekî a dawî de xirabiya wê erda xaka Kurdistanê xelkê Kurdistanê ser erdê namînin ji ber ku wê metirsîk ji war çê dibe Got çi tê gontê heka tê got li Efrînê û li deverê dê dibe wê li van dera jî bibe xelkê derkevin û wê wextê belkî dewlet jî tune bin ku karibin Yani li gor li gor van pêşhatên û liv û tevger û aloziya ku niha heye li Rojavayê Kurdistanê metirsiyek mezin li ser navçeyên Kurdiyên mayî heye. Tirsiyek mezin heye. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKSî rût mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.